Greva birçîbûnê ya hevseroka Kecedê Leyla Guven ber bi roja sedan va diçe. Her wisa tevê Leyla Guven sêsed zindaniyên siyasî daxwaz dikin ku hevdîtinên bi rêberê PKK re ji nû ve dest pê bikin. Herçend li hember çalakiya parlamentera Colemêrgê Leyla Guven deng ji aliyê hikûmeta AK Partiyê lawaz bin jî vê bêdengiyê Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Süleyman Soylu xera kir. Soylu pê amaje kir ku ew ê bi tu awayî destûr nedin parlamenter û endamên HDP û Kecedê herwiha fraksiyonên wan ku ew çalakî û meşên xwe encam bidin. Li hember gotinên Soylu hevserokê Kecedê pê bawer e ku ev çalakî her biçe wê dengê xwe bilindtir bike û ew ê di roja sedaniya greva Leyla Guven de tevê helwesta Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiyeyê meşên ber bi Amedê ve encam bidin. Dîroka Süleyman Soylu jî baş dizanin. Duhê Stenbolê ji bo vekîl me got em we nane meşandinê, vekîlî me cadda İstiklalê da meşiyan. Yani eva gotina Süleyman Soylu yani ji bo me ne ew yani. Ne muhatabê me ku em bersêva wî jî bidin. Di yazdeyê vê mehê de parlamenter û endamên HDP ji bo ku bar bikşînin ser rewşa Leyla Guven û sêsed zindaniyan li Taksîma Stenbolê meşek li darxistibûn. Lê ew ji aliyê hêzên asayişa Stenbolê ve hatibûne dorpêçkirin. Dîroka hilbijartinê Sûyekê adarê her nêz dibe, zimanê siyasetê jî her hişktir dibe. Di roja sedemîn a greva birçîbûna Leyla Guven û hevalên wê de. Dê HDP û Kecede û fraksiyonên wan meşan li dar bikin li ser kolanan. Lê hikûmet bêje nexêr. Em ê rê nedine wan çalakiyan. Aliyekî din jî dibêjin. Nexêr. İcab nake ku hewqesa pengasî û ziman dirêj bibe. Çimkî li vê welatê qanûn hene. Serokê Bereyê AK Partiyê şaxa Amedê Aydın Altaç ku ew her wisa maf nase li ber dergehê dadgeha Amedê bersivên pirsyarên me yên li ser vê babetê dan ku piştê têkçûna proseya aştiyê di vê dadgehê de bi sedan biryarên binçavkirin, girtin û lêpirsînên endamên HDP hatine meşandin. Wezîrê Karê Hundirê Tirkiye gotinekî hanîbe ziman em ve nadin meşandinê jî li Tirkiye kanûn hene, zagon hene. Yani ê ku biryara viya bidin dadgehin tiştê ku HDP tîne ziman jî ne rast e. Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiyeyê di gotarekê xwe de dema behsa hevseroka Kecedê û her wisa parlamentera Colemêrgê Leyla Guven kiribû bêyî ku navê wê bilêv bike wek qaşo parlamenterek berê binav kiribû. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.